Roja bi xêr gelê temaşevanê têje em pê bernama serxetê pêşberî we ne. Belê temaşevanê têje berî destpêkê em dixwazin razîbûna xwe bine we belku hûn gelekî bi aktîv beşdar bûn binê komentê de programa derbasbûyî ser pirsekê hinekê orta min de xeberdan çêbû lê helbet em bêjin boy wê yekê me qerar kiriye her programekê de em ê ser xitimê pirsekê bidin boy pêşkêşvana boy temaşevana ku bikaribin ewna jî fikrê xwe bêjin dere qewra de. Belê, em derbasî cem mêvanê xwe bin, em bijin ku mêvanê me ye xortekî hezkirî, çalakvanekî êzdî kê xizmeteka gelekî baş dike bo êzdî xanê, Wezîr Aloyan. Wezîr can tu xêr hatî. Xêr ser çawa re pîrê min, Pîr Ezo, silavê min ji te heye, em gelek zehf razî me te îro me qebûlê ser Laliş TV kir, silavê min hemû kesê ser xewa çi Laliş TV re heye. Belê Wezîr can em ji xêrhatina te dikin, razîbûna xwe dine te we ku tu bûyî mêvanê me te û me re wede dît. Tu çanî beşera te ci dane? Baş pakin zaf razî me, xizmeta we jî qebûl be. Weke din bêşe ve xweş e, êsa jî ya me êsa jî xweş be birê me. We va girêdaye, halê me îro tu çi pirsa hazir kiriye bona me? Na pirsê me rehet in, sa yek du divê ki hev in, hinekî dijwar bin, ev jî seba te ez dişmiş nabim gelekî. Kerem ke em hîviya hemû pirsê we neyda, hezkirina Xwedê. Belê, wezîrê bira em hîvîdar in hûn qerarê qanûnê programa me zanin, lê em ê bo temaşevanê hêja yekê jî eyan kin. Qerar vî cûreyê ne. Em ê bine we dehe pirsa, çend hev hinekî rehet in, çend hev hinekî dijwar in û deqek wedê te ye. Hema wedê te hate ser xitmê gere tu bersivê bidî. Ser çawa re, kerem ke. Em dest pê kin. Belê wezîrê bira Ermenî dibêjin kinîk, Ursî dibêjin pêçat. Gelo êzdikî wê re çi dibêjin? Gelo Ursî çi dibêjin? Pêçat. Kinîk, kinîk. Wadê te çû. Pêçat? Belê, belê. Ermenî dibêjin kinîk. Belê, belê. Mor. Tu gumanî wezîr bifikire. Erê gumanim sed selefî. Mala te ave tu ditirsiyayî te digo qe wadê te yê destpêj nekir te bersiv rast da. Mala aferim te re wezîr can. Hadi xizmeta qebûl be. Divînî ça rehet e wezîr. Lê em hêdî hêdî hinekî dijwar dikin zanî. Ey zanim, ey zanim. Wezîrê bira pirsa duda. Mîr Cafer Desinî ji çi qebîlê bû? Şêx, pîr yan mirîd? Mîr, mîr de çi? Mîr Cafer Desinî. Cafer. Wadê te çû. Mîr Desinî. Belê. Mîr Cafer Desinî. Êla da mirî te. Rin bifikire wezîrê bira belkû wedê te jî diçe. Hela nîv deqe ji wedê te heye. Dasinî dibêje dasinî mesela mîre wek cin dasinî. Belê. Bersiva te heldim. Min cîkî bîstiye, min cîkî bîstiye dibêjin pîr e. Mesela gelek jî devê geleka bîstiye cem mirî de. Mesela hewa xeberdan hebîye gotine pîr e. Mesela ser serefî nikam bêjim ez ser mirî de dibêjim mirî de. Tu dibêjî mirî de. Baş wezîrê bira. Belê wezîrê bira. Wadê te xilas bû, te rast bihîstibû, xaxa pîrê Hezmemana bû û nêzîkiya 40 hezarî jî eskerî wî hebû. Aha. Mîrê herêma êla des mîrê herêma Desiniya bûye. Aha. Lê tişt nake wezîrê bira, hela heşta pirsê te jî hene. Ser çavar. Kerem ke. Belê em derbasî pirsa siya bin wezîrê bira. Ermenî dibêjin sapor yan jî kuj. Yanê cirî sapor yan jî kuj. Gelo êzdî wê re wê tiştî re çi dibêjin? Belê çaxê keçên me didane ser milê xwe diçûne avê. Xorta dûr ve didîtin dihevandin. Aha. Cêr, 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 erê cêr. Teqna erê. Cêr, cêr. Cêr, erê cêr. Rin bifikire wezîr. Na cêr e, pîlê. Cêr. Yan elbê avê. Me nebîst elbê avê me Yan cêrê avê. Wadê te jî hêdî hêdî nêzîk dibe wezîrê. Me ew cara yekê min 20 elbê avê ez pîrê me te rast bêjim pîrazim min çiqas bîstiye çiqa devê mezin û mesela kitêfa da cêre. Kare wî cûrê jî dibêje nizanim. Mesela xeberdanê mesela pirsê me êzî gelekî dewletiye kare gelek gelî cûre cûre bê gotin. Belê belê helbet zimanê me gelekî dewlemend e. Hildim bersiva te. Kerem vî de weyda de axya me destê te danê ya çi bikî. Divê weyê tîmê tu yî cêrê avê hilde kanîka mala bavê min qesme neke. Kilama Bêrîvanê Kubar de rast e wezîr eferim te re. Eferim te re. Nehan pirsê me qij negiran museba te. Wezîrê bira pirsa çara. Dinê de cara yekemîn li kîjan bajarî de metro hatiye çêkirinê? Dinê de cara yekemîn ku derî metro hatiye çêkirinê? Belê. Cara yekem metro ku derî hatiye çêkirinê? Dişmiş ve, dişmiş ve. Te ça jî ev e bîstive wezîr. Tokyo Pe metrê ciya da çi qe rokî bala te nekişandê zan vî mesele. Tokyo nî be Tokyo. Na. Tokyo. Wadê te diçe wezîrê bira. Îdewe, na te rast bêjim bi çawa bîstiye Tokyo yan şaşim şaş nîm îdewe. Yan cî başka nizanim. Te rast bêjim. Tena navê dewletekî ji bide ma alî karî da te min gotina ne ew. Amerîka bêjim ha. Japonya bêjim Japonya. Na kîjan wezîr? Te navê dê ava bidî. Vadê te xilas bû wezîrê bira kerem ke. Wan her da dan erê yan Amerîkan Japonyayê da bêjim. Îda nikarim alî karê bidim wezîr. Japonya. Japonya. Heyf wezîrê bira na. Londonê wezîr. Brîtanya mezin de hatiye çêkirinê sala 1863. Û dirêja wê jî sê kîlometr 600 metr kar bûye û ew roja yekemîn roja pêşiyê 30,000 bende beşdar bûye belkî wana re balkêş bûye çika ew çi ye. Nêzîkî Amerîkayê bûn tişt navê de ber Angliyê. Belê. Wezîrê bira em ê niha dîdemekî nîşanî te kin. Ermenî jê re dibêjin bardî. Belko êzdikî wî tiştî re ça dibêjin? Kerem ke em niha nîşanî te kin. De niha bêje wezîr, wadê te diçe. Kerema xwe, Ermenî çi dibêjin? Êzdikî ça dibêjin? Dara biyê. Dara biyê. Dara biyê ewa Ûrî nîbû Ermenî wir nedigotin Ûrî. Ûrna. Ûrî. Lê em dibêjin bardî yani me dîdem nîşanî te kir xaxa gelekî bilind dibe û wek dekoratîv e em bêjin ne dara mêwayê. Dije bejna te zira ve weka dara biyê. Tiştekî se xeberdan heye. Kilamek e tu zanibî pîrê min tu dengbêjî. Belê helbet helbet gelek pirs hene em jî dizanin. Niha pirsa te dawiyê kîjan e wezîr bersiva te dawiyê bêje kerem kir. Dara biyê. Dara biyê. Ça difikirî wezîr te rast got. Nikarim bêjim texmîn. Na wezîr dara biyê dibêjin Uriyê ra êskî dibêjin sipin darê bejna te mîna sipin darê. Aha. Tişte nake wezîr xem neke belku te cava du heva daye niha te cava yekê jî bidî wê bibe wek hev. Wezîrê bira em derbas pirsa şeşa bin. Urizî jê re dibêjin Vertalyot. Vertalyot? Belê. Ermenî jî dibêjin Ugatîr. Gelo êstkî ça dibêjin wî tiştî re? Vertalyot, Vertalyot. Fir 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 fir. Aha aha ew tê de heye ew ser ew xilaziya wê ye. Fir heye erê te got. Belê belê. Em bêjin tîk fir. Zav ji me got fir tê de heye îja hema sa. Wadê te çe wezîrê bira? Tîk fir be texmîna min. Derê zanî çira ez zanim carekê 3-4 sal pêş da ser stranîta Instagramê hebûn cal pirsa dan hev da. Pirsa dan yekê camêrekê şêx bû cava wî pirsî da got tîk fir kitêb yan tiştekî se hebû. Hildim bersiva te wezîr. Hilde îde ew e. Bixwazim nexwazim ew erê. Erê. Aferin wezîr maliya wez te re. Belê, bersiva rast bû tîkfir. Te dît wezîr. Min got tê bê bigihîjî sê bersiva rast, sê bersiva nerast. Te qebûl be tem getiro te kura anî pêş danî. De elbet balkêş e wezîr. Em pê wê ciya da çi lê em nizanin çi cûre hatiye çêkirinê, kîjan salê hatiye çêkirinê. Erê. Helbet merî gere pirsê miletê miletê xwe hê baş zanibe hê gele zanibe lê ewna jî Ya tişta lazim e ew ese lazim e di wî demê de tu jî hemû pirsê kûr zanibîn. Wezîrê bira em derbas pirsa hefta bin. Bo çi dibêjin hîva çarda, hîva çarde şevê yan te gelek stranan da divekî bîstibe. Helbet mana wê kîjan e? Hîva çarda, çarde şevê? Hîva çarde şevê, wadê te çû belê. Hîva çarda. Yan bedewî tu mîna hîva çarde şevî te stranan da bîstibe. Hîva çarda, çarde şevê. Belê belê. Çima tê gotinê erê? Belê çira tê gotinê mesele çaxê boy keçikekê yan bo stranekî da tê gotinê dibêjin tu bedewî mîna hîva çarde şevî. Mana wê kîjan e? Çira hîva çarde şevî? Qet te nebîstiye strana da? Misa derê nava bîstiye strana da wekî du jî hîva çarde şevî erê gerçi jî hîva çarde çinakî hîva çarde şevî çiqa bedewî erê? Belê belê. Texmî hîv hîv texmîna me ça şaş nabim hîv yan teze dive yan jî şeqa hîva çarde şevî gelekî ya wî çira wî gelekî wekî sa tê gotinê şeqa wî ya zaf e. Te du du bersiv dan wezîr hinekî eyn bêje badê te ji ber ku hate ser dawiya xwe. Hîk bê mane guralev dive hîv temiz dive şeqa wî gelek dive. Yani çarde şevî de gilover dive û şewqa xwe normal dive. Belê temiz e erê. Belê bersiva te hilda wezîr. Erê guralev dive tiştekî sa. Na wezîr. Tu rast dibêjî. Tu rast dibêjî aferim. Erê ez zanim zanî çira tiştekî manî de tune îd ew be wekî çardeşevê dijî keçke wekî na çardeşevê tu çiqa xasî bede te esa wî temiz be şeqa wî gelekê Belê. fikirina wî be bigire hev yan ew corek dinin tune ye. Helbet wezîrê bira em derbazî pirsa heşta bin. Kerem ke. Vînî çaxê bersiva pirsa didî beşera te jî xweş dibe ez jî dixwazim te re bikenim. Xweşiyê xwe bikim. Wezîr, yên ku meisiya digire, wan re çi dibêjin? Wadê te çû. Ermenî dibêjin ziknors. Ew wekî kî meisiya digire erê? Belê, belê. Kê meisiya digire, êskî ça dê got? Kê meisiya digire? Masîgir. Wezîr. Wadê te tişe wezîr. Ey Ursî rîbak tên gotin. Belê Ermenî jî dibêjin ziknos. Masîgir. Em ê sa bêjin masîgir. Cûrê din dive kebe nizam nebîstiye te rast bêjim ez çiya pê fikra xwe ci masîgirî da. Yani pê logîkayê tişî. Erî de ew e. Meza rîbak meza Ursî tê rîbak. Ziknort flekî tê gotin nê. Masîgir. Bersiva te xelas. Erê dewe. Belê wezîrê bira. Aferim rast e. Masî gir. Ya nasa tê me zimanê Ursî Ermenî jî tê sacî eskî vê gotinê me curê din divekî hebe nizan. Me zanî Belê hene pirsekî rast jî wî cureyê têne tercüme kirine yanî gilî wî cureyê hatine hasil kirine lê hene pirsek curekî me. Kare curê dinê hebe pîlê mesele kare pirsane hebe mesele curê baş hatine gotinê me me nebîstiye me herkê pê tercüme zimanê Ermenî Ursî hatiye kirine kare wî formê be. Belê helbet divekî wek em gelekî lêkolîna bikin dîsa Kare gilî hebe belku zimanê me dewlemend e. Em derbazî pirsa nehavin. Tu hazirî wezîrê bira? Kerem ke. Wezîrê bira divê hem dotmama min e hem jî qîza xatiya min e. Helbet ew ça û cureyê tê çêkirin ew çî kêm e benda tê. Han dotmama min e han qîza xatiya min e. Belê. Dotmama tê naske qîza ab. Erê qîz xatî. Ew te hesabê te hesabê xwişka ciya wî ya xwişka ciya wî ya apî xastiye. Xatiya wî apî xastiye. Yani du bira bûne bacanaxê hev. Esa tê. Ha qîza bi dertê ana qîz mesela qîz xatî dertê. Na wezîrê bira rin bifikire. Belkî ne sana. Wekî xakiya wî ye, wekî qîza xakiya wî ye. Tê hesabê ew jî qîza pa wî ye. Wekî merivekî ve han qîzxatî tê naskirin qîza tê xwe. Qîz xakiya min e. Rin bifikire wezîr wadê te nêzîk dibe. Wadê te te ser dawiya xwe. De bêje, kîjan bû? Hildim bersiva te. Sanayı da pîrê min. Rast e sana wezîr. Rast e. Belê wezîr. Tu gelekî baş pêş da çûyî ma pirsa me dawiyê wezîr. Kerem ke. Umid ez at ser fekra te re hetanî kerem kerema Xwedê te re be. Ê difekira mesela firqê me tu ça ji hesab bikî sa derdê mesela zêvekî başqe rêçekî başqe tu nabînî serî pirs. Belê elbet tiştekî mayîn nikaribû bibiya ber ku em qîza payan qîz xatiya. Cure cure başqe tu rêçekî bi dayî nak nikarî bivînî wekî ça tê standin. Me nêrî wisa ye pê texmîna me rajî derket kerem ke. Belê. Kerema Xwedê te re be wezîrê bira pirsa deha. Êzdikî ça dibêjin dûxî. Wezî te çû wezîrê. Belê dûxî. Ne esa çetin e wezîr. Rin bifikire. Of, of. Çorakî min bîstiye carekî sin. Ne avê ser xak moşel ban wezîr. Mij nava bînxaş. Wadê te diçe wezîr. Ez tu jî alî me bike ew pîrê min. Alî te bikim wezîr can. Hil didî û ser xala dikî ciya da diçî. Elbet na me gelek me gelekî alî te kir. Tu gelek tê bizanivî wisa nîne te nizanivî. Divekî evê deqî nayê ser zarê te helbet normal e me ber kamerayê hinekî kele can dibe lê ez bawer im tu zanî. Wadê te hate ser dawiya xwe wezîr. Bersiva te xilaziyê wezîr. Nikan bî bîn xaş meze bîn av me bîn xaş ser ava xaş nizam neka ter konkret bêjim çi çotkî bê rast bêjim. Heyf wezîr. Eva gelekî rehet bû. Me helbet nayê bîra te. Gulav wezîr. Av tê de hebû rast e. Av tê de hebû? Belê. Ya yekî ji bêje kelema xwe? Gulav. Gulav. Gul av. Belê. Gul av. Belê wezîr. An gul tê dane bîna gul gulav erê. Aha aha. Malê te re wezîr belku te cawa şeş pirsa rast da cawa çar pirsa heyf. Lê Dîsa ne lîsteke. Lîsteke gelekî baş e. Xadê sada te re pîrê min wekî tom bernava çêdikî silavê min cimeta min re heye em gelekî şane ser wan derece wekî pirsê hisa pirsê milet wekî cimeta me hîn dibe ser derecê ser gelekî şane ser kanala we hisa jî mesela cimeta kê kar xebatê pêş de tîne. Em jî gelekî razî ne ji te helbet tu jî xizmetê dikî tu jî çelekvanekî êzdî nava milet de hezkirî. Em ji karê te re serkeftinê dixwazin û razîbûna xwe dine te ser xitmê wezîrê bira. Di saeta we re be zav ji we razî me em însa aşeya xew em pîrê me silavê min gişta re jî heye. Ser çava wekîlê silavê wezîr. Xatirê we. Belê temaşevanê têja bername me hate ser dawiya xwe. Belko me çawa re soz dabû em ê ser xitmê pirsekê boy we bêjin hûn komenta da bersiva wê pirsê bidin. Divê diçim serê zinarek, lê dixim bizmarek, deng diçe heft û hezarek. Kerema xwe komenta de lêkin helbet çi ye ew tişt. Û bîr nekin zêde bin ser kanala YouTube Laliş TV'yê bişopînin. Helbet eger pirsê we jî hebin ser maila Laliş TV dikarin me re bişînin. Bimînin xêr û xweşî de bende me bin hetanî careke din.